arming the Kurds, who have been a very loyal American ally in multiple conflicts. Gotinên vê domahiyê ya Ted Cruz, senatorê Komariyê Wîlayeta Teksas, bi micidî piştgiriya guhartina rejîma Îranê dikin. Di hevpeyvînekê de li heftî vê mehê wî got ku armanca herî fer divêt hilweşandin yan jî rakirina rejîma heyî ya Îranê be. Derbarê Kurdan Cruz piştgiriya wê pêşniyazê kir ku li meha sêya îsal hatibû ortê, ew jî bikaranîna hêzên Kurdên li nava Îranê di gel komên diyên opozisyon wekî hêzeka givaşê li ser Tehranê. Di hevpeyvînekê de li Adara îsal wî li ser mijara biçekkirina dijberan û rola Kurdan bo nehêlana rejîma Îranê de kiribî. Ev mijar di demekê de hat ku rêveberiya Trump bi komên Kurdên li Îran û Iraqê re têkeliyên xwe zêdetir kiribîn. Trump aşkerayî piştgiriya îhtîmala êrişa hêzên Kurdî li hundira Îranê nîşan da û raportan jî ragihandin ku Washington dikare piştgiriya esmanî bide te wan. Eger berêz Cruz dêwê Kurd pirçek bikrê debê gerentî nêwdewletîş hebê بەوەی کە ئەو ڕژێمە یا ئەوەیە دەڕوخێ یا ئەوەیە کاری تۆڵە سەندنەوە لە بەرامبەر کورد ناکە یانیش ئەوەیە ببێت بە هاوبەشیەکی ڕاستەقینە بەر لەوەی ئەو ڕژێمە بڕوخێ واقعەک لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان لە کوردستانی ئێران دروست ببێ. هەڵوێستا گشتیya Cruz ew e ku danûstandin bi rejîma Îranê re yan dayîna harîkariya diravî yan rakirina abloqe û cizayan ji bo Tehranê tiştekî şaş û xelet e. Wî gelek caran li dijî planên ku dikarin dirav û derfetên giring bidine rejîma Îranê axiftiye. Pisyara herî giring ku bersiv lê hewce ye, gelo ev çende wê bibe stratejiyekî bikêr bo opozisyonê di Îranê, vêca çi Kurd yan komên dîtir?